روشاوای کوردستانی خەتەریە دەیە ji ber êrişên dewleta Tirk û vekêşana hêzên Rojavayê ku digot ez piştgirê we me ez pişta we bernadim mixabin pişta Rojava berda îro Rojava li xeteriyê de ye millet koçberê dibe em li wê behwariyê de ne ev dewleta Tirk dixwazin weka demên berê çawa êrişî ser civaka dikirin çawa êrişî ser millet dikirin millet tune dikirin bi wê sîstemê dixwazin Rojava dagir bikin lê em di wê behwariyê de ne şervanê dima li ber xwe bidin şervanê me bi ser bikevin ji ber giştî dewletên navnetewî niha dijî wî derketîne dewletên ên rojhilata navîn ên erebî ew jî dijî wî derketîne tinê Qetar piştgiriya wî kiriye li vir de dewlet divê helwestê xwe dawî deynin vê êrişê bidine sekinandî ji ber millet koçber nebe êrişê ser Rojava ev êrişê vê însanetî re li ser Rojavayê Kurdistanê ka Tirkiya hevkariya dewleta ne hevkariya dewleta we Tirkiya bi serê xwe nikarî êrişa bîne ser Rojavayê Kurdistanê ka kobarê 2004 kete vê êrişê Daeş de dîsa Tirkiya serkêşiya wan Daeşa kir heke kete bin êrişê Daeş û berxwedan korbane rizgar kirin heke niha dîsa kete bin êrişê dagirkariya dewleta Tirkiya de em nediradîne heke Tirkiyayê dewletê navnetewî vêkê bikin heke wedîne mafê mirov parêzin wedîne însanetî ka însanetî heke însanetî heba lazim bû niha carî însanetî diyar kirba karê sê sala de wexta etûmê dagir kirin yekî dengê xwe nekirin yekî çavê xwe nekirin ev 4 roja ser Rojavayê Kurdistanê Cizîrê Serê Kaniyê Kobanê Hesekê Qamişlo hemî tobaranê teyara qasîfînê topa qasîfînê cêjaniye Daeşaniye ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê divê mesela hedefa wî xelaskirina Kurda ye ne mesela niha mesela hinek hiceta ji xwe re digire xelaskirina PKK nizakî ti tiştî wisa ewa wînîne çima mesela wedî wek rafdom başûrê Kurdistanê hata elankirin êka herî berî dijî vî tiştî derketî dewleta Tirk bû Recep Tayyip Erdogan em dibêjin wek mesela serokê Cehş ji xwe hûn zanin mesela êka Cehş çêkirî û berdayî ev vê alemekê Sûriya û Iraqê her du ciya ew însan bû ev pêşgiriya wî heta nekî niha jî mesela Cehş hata û kirin piştî heke dî Cehş tê hate birin piştî 2014 Cehş hicûmî Iraqê kir ev taybetî milletê êzidî û qirkirinekî ser milletê me êzidî anî li wî wextî jî ev hevkariya wî bû û hêzê wî bûn û qeweta wî bû lê bes li wî wextî xelas nekir û li wî wextî wek hûn zanin milletê me Rojava milletê Kurd eqeliyatê dîtirê li wê derê hemû ka berê xwe da çayê şingalî biçem îmkaniyetê xwe bi her tiştê xwe ve milletê me êzidî ji fermanekê xelas kir pêşî jê re vekirin bi şehîdê xwe bi her tiştê xwe bi îmkaniyet xwe bixwe tiştek neme heke ji milletê me êzidî re nekir îro tiştê dikeve ser milletê me milletê êzidî lazim e em jî gor îmkaniyet xwe gor qeweta xwe em xwe ji Rojava cida nebînin em jî wextê min dibêjin Bakur Rojhilatê ê Sûrî şengal jî girêdayî van ciyaya betî milletê êzidî kî cîbel kê derê be em dixwazin piştgiriya vî tiştî bike mesela nebêje wela em xwe xelas kiriye çûyîme dewleteka Ewropîyan çûyîme Astralya çûyîme Almanya ji ber heka rihê me ev dere her tiştê me şengala pêşê xêr hatina qenatê wedkirê roj ez wek endamê Meclisa Xwesariya Dîmokratîk Şingalê navê min Luqman Hisên e em soz dine xelkê Rojava em piştgiriya wan bikin em terka wan nedin çawa sê heşt wan terka me neda û piştgiriya me kirin û me ve hatin terempêlê me ve anîn erzaqê ji me re anîn hêzên xwe eskerî anîn heta dag û xwîşkên me xelas kirin hedefa Erdogan ne tinê dibêje PKK ne PKK ye hedefa wî milletê Kurd e heke Rojava çû şingal jî çû Kurdistana başûr jî çû lazim Rojava xwe bi hêz bike da مترسي سر شنغالي جنمينه ومترسي سر روشاوا جنمينه هكذا روشاوا شو شنغالي جي شو هذا عالم بزانبه